Şima pîyor xêr û sarê şima ser ûmê. Seri de wazen minnetdarî xo biyar zon. Fırsat da ma wext İsmail Beşikçi ma xo îtya ifade kên. Ma dêrd xo, ma meselon xo îtya şar xo ra vunî û êg meraq kên, êg in mesela ina mesela ser sarê xo dejnên, qayil çî bimus û çîdog ma zuno, çîdog pê xebatê xo ilmî ma arda meydon, ma yin na zî inşallah bar bikir, ma yinî sayîdar bikir. Êr. Hîna zaf ez qayila qey îna yo ihtiyacî hasil bî, qey îna yo sernome mi qey panelê xo na ru ez qayila binê ay ser vindîr bajê pê slaytu yo bi yo çi doküman çi belge kot mi dest ez teqdîm bikîr ez ziyad ser qise nêken. Yani bi xo zaten şima vînên, ay dokümanu şima vînên, miyon şima de êg Osmanî bizûn, Kurmancîya verîn bizûn, pê herfin erebî, erebkî bizûn est, muheqaq a dokümanu na çî fom bikîr. O ridi ra ez qayila dêrd xo ser id vaj, êr yo münaqaşe est. Münaqaşe çinê? Kök Zazu, tarix Zazu rasen kum. Veyahut Zazê gere xo bi çi nomi ser ifade bikîr. Zaza yo qewm veyahut yo qismek yo qewmiya veyahut nume yo lehçe yo, nume yo ziwan yo. Inê ser gere yo zelalî viraz. Fakat ma vînên êg qise kên hîna zaf siyasetmedar. Yani êg siyaset ra alaqadar bin ina mesele ser qise kên. Fakat ehl ilim zunayê ma û akademisyen ma xiyalê xo ina mesele ser nidejnê, pa meşgul nêbên. Û ez yo xebatkarê tarîxê Kurdun a û mi va ez serrid ez bi xo Zazawa. Ez ez gere ewil xo bisinas û bajê xo bid sinaşnayîş. Yani şar xo ra û şarîk ma meraq kên bizun Zazê çî ça ra ûme çî kesî. Wext ma ûnîyen tarîx ewil ma gera inê tespît bikir. Ey ma wextek bûn Zaza ey pê Zazakî qise kên. Ma ayn îfade kên. Qest ma aw o. Aye diyin Zaza kumî êr cay yin bêlo yani kum welat id cuyên. Söreg ra bîrîn hetûn Baykan yani yo xetêka îna yo aşma nîm aşm ma vaj Toros kuê Torosûn hê cuyên yani dor dormale kuê Torosa û qismêk jî xetê Sîwas ra hetû Erzincan yo xetêk îz Zaze Elewî uca cuyên. Peki in çi qede ûme in zerro, tarîx yin çi û vîyarte yin çi ma inê ser binê vindên. Ez serid ez qayila dîqet şima bunc belgûnik Osmanî ra ver ûmên niştiş. Yani beno yo itiraz bikir vaj wext Osmanli Osmanli waşt yo millet piyaran zerre ina millet id tay nasname xu vera tarif kê o ridi ra qey in itirazuna ewil mi va ez Osmanli ra ver Zazê kumca bî bîbî veyahut mi waşt ez inê ser yo xebat bikir ez resawa yo kitab wext Uzun Hasan wext Akkoyunlu Yo elçî Memlûklu Qahîre ra yen şin Tebrîz. Wextî yen şin Tebrîz rar xu ser yen Qerecdax. Qerecdax ra yen Amed, Amed ra şin Yeni, Yeni ra şin Çewlîg û Çewlîg ra Muş, Bîtlîs, Wan û hetû Tebrîz şin. Rahar xu ser qewmîk dî, miletîk dî, însûnîk dî û tarîf ken. Ma ûnîyen îtya behs Çewlîg est. In destnuşti 1470 id ûmo nuştiş. Seyahatnamew eyg nişt awiz bi xwu. Esil xwe Konya ra İbni Aca û Tirk û feqet qesrê Memlûkûn bîyo. Zeyo dîplomat nûme Memlûkûn ra ûmo şîyo Tebrîz. Îtya ma ûnîyen behs Çewlîg ken. Tabî nûme Çewlîg verîn Çapaxçur. Vûn qele Çapaxçur û qela qij a, vûn dormale Çapaxçur de zî vûn dew Kurdo est. Yani 1470 in merdim wexti deştê Cebaxçur ra behs ken, qelê Cebaxçur ra behs ken, behs şar yin ken vun şar îtye piyor Kurd î. Yani xususi yo numi pa nino nivun în Zazaki qise ken, vun îni Kurd î. Otir yo numu dun ci viyeren. O dima yen êr yo qezê Çewlîg esta Suelexûn û verînû tira vatîn Meneşkurd. Ini hew yen Meneşkurd, deştê Meneşkurd. Uja dî zi vun, vun ez şiya vun biya misafîr yew merdim pîl, vun numeyî Şêx Muhemed el Kurdî vun ve o welatî yî dî zi vun deştê Meneşkurd vun şarî pîyoreyî Kurd bî. Yanî ma enê zûnî 1470 ra nat welat Çewlîg caw ki huma ra zi zerrê Çewlîg dîz û Solaxan dîz huma ra Zazey est. Yanî o tarîx ra nat Osmanî ra ver şar uca wextig nûmi dîyo bi nûmê Kurd nûmi dîyo. Ma îtya ra zûnîk derheq Zazûnd o tarîx Osmanî ra ver îz zîhn însûnûnd Çeyo teşwişî nêvirazîya. Yanî zelalî bî û vatîn în kurdî. Uca ra pe ma ûnîyen eynî wext id hûnê wext Akkoyunûnd mintiqe Palî ma ûnîyen ci, mintiqe Egîl ma ûnîyen ci. Uca de îz kurd mirdasî bî. Kurd mirdasî huma ra zî estî. Mîre bî uca, eşîrêka pîl a. Pal id bî, Gel id bî û Çermûg id bî. In miniatür herb Otlukbeli voni. Beynate Fatih Sultan Mehmed û Akkoyunlu Uzun Hasanî o herb viraziyo. In herb id yew laj Uzun Hasan dadiyê ye Zazun Eglî ra wa. Mirdasûn ra wa, kênê Dewletşah Beg ya. Uğurlu Muhammed in miniatür id ma ûniyên resim yi inik vernî do sur. In merdimik verîn Uğurlu Muhammed dadiyê yi Zaza wa, kênê Dewletşah Begê Egîl ya û Uzun Hasan çar gerîng zebijyo. Uzun Hasan Akkoyunlu. Yew ciniyê yi Despîna Xatun Rum a û mezeliyê ho İçqelet Saint George Kilisesi uca defin kerdiya. Yo ciniyê yi Derzîn nawa Mîrun Zirkî Kurmunc a, yo cineyî Zaza wa, Mîrun Egîl ra wa, kênê Dewletşah Beg a û yo cinî Tirk a û Selçuklun a, aîlê Selçuklun a. Ma ûnîyen mesela wexti ki Uzun Hesan mîritî dûn, dûn aya aya cinîk Tirk bîya dûn lajûn yê. Yanî zaf ehemîyet dûn aya cinîyek Tirk, qijîyê aya Tirk ra bî. Ay bînû zaf gueş pa nikuen. Ve in Uğurlu Muhammed cuwa pê ra guay xu ra yers ben ve şin İrun, şin mıntıqê Luristan, uja Kirdun uncen pieser ve vera Uzun Hasan sarı daren. İniz tarix Zazun yo çiyo mühim. Yani ma itya ra eşkên yo çiyo malumat hol vîn. Tabi wextik merdim biyor wext Osmanli çimê ma kitab ma esasi yenê ma esasi tarix Kurdu ser tarix Şerefname. Ma wextik unên tarix Şerefname Şerefxan bi xu wextik nişt nume yi no pa tarixu Kurdistan. Yani ityat in orijinal Şerefxan eg nişt iki ho Oxford In sertac ay kitab yo, uca dehey nomê nê pa, cuard no pa Şerefname ciyar dîs Tarîxu Kurdistan. Yanî ma îtya ra zûnî ki Şerefxan bîzatî bi xwu wexti ki in kitab xwu nişt, vat ez ha tarîx Kurdistûn pîyoreyê nisen. Pekî wexti ki tarîx Kurdistûn nişt, ma ûnîyenî behs Zazûz ken. Feqet pê nomê Zaza behs nîken, pê nomê eşîrê yin. Behs kerd. Eşîrê Mirdasîyo hela bîn va û dima eşîrêk Çewlîg bîya, nûmê yînî Siweydî ya. Yanî yo merdim biwaz tarîx. Zazu ser xebat bikir gere seri di hew vaj. Kurdun Kurdan xu miyan çi qede în nume kerd? Yani merdim pê nume Tirku veyahut pê nume şar yi nume kerd pê o numu bigêr nêşken malumat rast. Birasîz kêm rasen ci. Êtya ma wniyên ci in minyatür gel yo. Mîrê Mirdasî wextig Egîlit mîretî kerd, Şerefxan wextig tarîx yina behs ken ehemiyet yin ziyad o, Şerefxan minyatür o mîretî zi viraşt. Ma êtya wniyên dest çepîd medrese Caferiye esta. Tay qaydûn vûn Lala Qasim, medrese Lala Qasim. Îke bîn awke barajî di menda. Îke çîn ya a medresa. Rê rê wextî ki awk bena kêm, medresa kuena meydûn. Dêst raşt dîs Kelê Egîl, Qele Egîl êsena. In şar îz şar Egîl yo. Uca di mintiqe di o gueş id ti şima ûnîyên ci, dehey mala hê satranç, kişik kay kên. Yani o tarîx ra nat ma zûnîk mala wextîk medresa ders wendîn benatê dên tedrîsat ine hew yo bînon kişik kay kêr ma vun kişik satranç. O dest raşt dı şıma ûniyên yo per tembur ha yew dest id ho tembur cenen per bîn id yo ho sêd ken sêd teyru û qela dîz muhafiz hê qela. Yani o tarîx ra nat ma zûnîk uja yo medeniyet biyo yo idare biyo ve in in intibê yi Şerefxan çi qedê diyo o tîr kitab xu qeyd kerd. Tabi Mîrê Mirdasî welat yin hîra yani heta Palişin în wird berkuelê inê dêst çêp Cemşît Beg min Kurdûn vun Qere Cemşît. Wextî şima şîn Pali cumiyê yi huma ra zi ha mendî û O mezel Qere Cemşît yo. Malesef wextig ez şiya nîzdi des ser vêr jew fotoğraf mi ont bi. Şikyo yani muheqeq yo demek tira dejayî biyo. Yo tira fatis guret, berkueley şikit. In dest raştîz Husên Beg laj Qere Cemşît yo. Yani in berkueley şima ça ra vun punse ser ver cey in merdim cuyê ve mîrê Zazûn ê. Şerefname ra pey ma ûniyên derheq Zazûn komca malumat ma eşkên peyda bikir. Malumat derheq pê numê Zaza, niye pê eşîro, pê numê Zaza hewe ewil Seyahatname Ewliya Çelebi diyera. Malesef Türkiye ma ina zaf dî. Wextig Ewliya Çelebi Seyahatnameyê ûmi neşirkerdiş, wext İttihat Terakki sansur bi. O dima eynik pê herfun Latini neşir kerd û kerd ziwan êrin ê Tirkî. Uca de zi yo sansur zi uca ra viyert. Yani çîdog êr ma vun Seyahatname Ewliya Çelebi teqabul yo raştî nêkerd. Mi bi xwu va, mi va ez inê çîz qebul niken. Inê İş Bankasî zî ez qebul niken. Yanî ez bi xwu kird a, ez bîzatî şêr destnuştû vînî, o destnuştû ser ra ez hê bûn vûnse. Seyahatname Ewliya Çelebî cîld hîrên û çeharin Kurdistan ra behs ken. Ez îtya qayîl a yo xusûsîyet ser îz vindîr. Wextig merdim Ewliya Çelebî wûnen, Yonê çim ra gera bonci. Yani Ewliya Çelebi yo merdimig ina zaf meraqli in bajar in welat u zê yo turist niumo ite nigêro. Ewliya Çelebi vera Abdal Xanı Bitlis yo herb bı. Osmanlı yo herb ilun kerdibi u Osmanlı waştîn itya weşun, in welat weşun. Ewliya Çelebi tor xal xu Melek Ehmed Paşa Êr Tirkî vûn ya savaş muhabîrî. Zê yo muhabîr herb û meyt ya. Çunkî ma wexti ûnên qaydûn yê hinî ca tay cayûn heqaret ken vûn Kürt heşeratı vûn. Yanî uca ra ma zûnî qayîdê ki Ewliya Çelebî nuştî merdim kene pê îhtîyat biwûn. Tabi in yo het a. Heq în ma da ci. Per bîne Ewliya Çelebi wextêk behs Zazû ken bi çi awayî behs ken mesela? Çi qede bû? Ma ûniyên Ewliya Çelebi nizde 1650 id în qeyd xwu tepişt û destnuşte yî êr Topkapı, Müze Topkapı de zest, Kütüphane Süleymaniye de zest. Mi kütüpxane Süleymaniye ra du heb nusxe mi vijne, in wir dehê nusxe. Yani eyni metin feqet di nusxe ciyay. Mi qey wir diz guret, hani beno yo merdim vaj ay istinsax kyo, kopya yi veta, xu ver ra çi ilave kyo. Semedo muqayese biyor kerdiş mi wird nusxe zi di. İtya ina nusxe behs çine ken, behs ziwan Kurdu ken. Vun ziwan Kurdu, vun Kurd pê emel kên, pê qise kên û lehçe yin est. In lehçuna ma oniyen vun ziwan wexta vun ziwan Zazo, lisanı Zaza vun. Lisanı Lolo, lisanı Cîlowî Hekarî, lisanı Ewnîkî, lisanı Mehmûdî, Şîrvanî, Cizrewî, Pisyanî, Sincarî, Herîrî, Erdelanî, Soranî, Xalîtî û Çekvanî. In qede ti ûnîyen o tarîx id mîyan eşîrûn kurdûn id bi çi awayî çi qeyde yo ziwan bîyû yo lehçe bîyû yo fek bîyû bîtûnê yê zê lîsan Ewlîya Çelebî nuştî. Ma îtya ra zonêk wextik behs Zazakî kyo lîsan Zaza kyo bîn namey Kurdûn ziwan Kurdûn nûmi kyo. In metn id tay îbarê Kurmûncî est. Ma vaj o o tarîx id Ewlîya Çelebî şû uja kom yo îfade vat yi nuştî û yi Tirkîye yin îz bin nişt. In siyay Kurmûncî in sur îz tercumê yin Tirkî metn. Mesela îtya yo mîsale vaj vun selamet hate sağ geldin. Halê te çi ye? Nedir halin? Yani o wext gore Ewlîya Çelebî ey o şarik uja hem tira perso û hem îz o malumatê guret kitab xu qeyd kerd. İtya binêne nizd ra wextêk ma ûniyên ci çîrîz êsen dehê nusxe nusxe cuarîn mîr binêne xetî akerdo uja eşkera vun. Vun semed Kurdistana vun vun bu tahrir olunan sevad-ı muazzam olmak ile elsine-i muhtelifeleri vardır. Yani Kurdistan yo ca zaf hira, yo ca zaf girdu. Vun ziwan ciya ciya tabi esti. Vun lisanı Zaza bunin. Yani ziwan Kurduna behs ken ewil lisanı Zaza vun. Yani kum xu Kurditi ra vej va vej Zazay nêşken xu vej çünkü wextik ziwan Kurduna behs ken ewil behs Zaza ken. Lisanı Zaza. Lisanı Lolo. Lisanı Lolo Kurmunci ya. Yani cevap vera mı ez unyawa metin şere seyahatname wextik Kurmuncuna behs ken semedo Kurmunc venden yo binu vun lo lo o hece tekrar biya û uja ra biya leqabê Kurmuncu. Dima ma unyen vun lisanı Cîlowî Hekarî. Raşta zi êr Kurmunc ey Kurmuncî hol zun wextik şîn mintiqe Hekarî nêşkên piya sare kîr. Yani hîn a Kurmunciyê yin hîn xu ser biya yo lehçe. Tabi in qede Ewliya Çelebi o tarîx id kum mintiqe di xususî taybet yo lehçe virazyo o şekil id nizdiyê duyes hey lehçûna lîsanûn Kurdûna behs ken. Îtya ra ma zûnî tay lehçe aver şî tay tepya mend herinde xu di mend. Êr Zazakî qey îna ûmeya meydûn veyahut qey Zaze îna zaf qayîl xu îfade bikîr xu ciya kîr Zazakî aver şiya. Yani cîhêt xususiyet xu ra aver şiya. Belka edebiyat id kêm biya feqat cîhêt qisêkerdiş id edebiyat xu fektî id aver şiya o rid ra ey lehçûn bînûn ra binêne xu pawit. Ewliya Çelebi wexti gêren şûn tabi şin memlekêt Zazu ma vaj kumca Çapaxçur hûnê. Eki az mesela hûnê behs ken vun bu şehre Palo Kalesi'nden 8 saatte gelirken Nehri Murat üzerinde Çapakçur Cisri Azimi'nden ubur ederek Büyük Bingöl Yaylası'na çıkan aşireti Haliti, aşireti Çekvani, aşireti Yezidi, aşireti. Zaza ve Zebarî ve Lolo ve eşîretî Îzolî, Şikakî, Kîkî eşîretlerî cumle 200 bîn adam, Ekrad, ve on kere 100 bin Gosfend devabat alıp bu cisr üzerine Çapakçur Bey'inin adamlarına adamları kuş uçurmayıp öşür alırlar. Yani îtiya de zima oniyen Çapakçur Çewlîg do awkê Murad serra wextik koçer yên şîn kuê Bîngol uca sekenî wextik o tarîx id biwaz cêk ra bivîyêr gera mîri bac ti ra vîyêr. Bac vîyertîş awkê Murad ser merdim Erdî vanê. Erdî. Mîre bî, mîrû eşîrûn na çi guretîn? Bac guretîn. Uca ra behs çi ken vûn eşîretî Zaza. Mesela hewêk va va lîsani Zaza, îtya va sen zê yo eşîret. Zîkirkê va eşîretî Zaza. Tabi wextik vejên kuê Bîngol. Kuê Bîngolêk vûnî Bîngol bi xwu nû Çewlîg nîyo. Beynate Erzurum û Qarlowa di. Yanî ê verîn zûnîk qezê Bîngol Qarlowa wa. Verî cê namê Çewlîg Çapakçur bi, bi pê ziman Ermenîkî bi. In yasax kerd hukmat, darit weda, Bingöl ard na Çapakçura û Bingöl îz numeyê bedilna ke Qarlova. Îkê wexti qezê Çewlîg şima şîn Qarlova, numeyê yew verîn Bingöl. O ser tabî Ermenî kilam îz vatî, stran îz vatî. Uca wextik în koçêr pîyor vejîyên kuê Bingöl, pês xwu bên çarnê, şîn ware. Ewliya Çelebi uca behs o şarig umo ware Bingöl behs ayin ken. Vun vun ehali Bingölü beyan eder. Evvela ekradı Zaza. Evvela ekradı Zaza. Yani ewil wextik behs ken vun en ewil vun kum est? Kurd Zazo. Ekradı Zaza Tirkî vun Zaza Kürtleri. Dima vun sen Lolo. O ekrad zaten izafe piyoru ben. Ekradı Lolo, ekradı İzoli, Yezidi, Halti, Çekvani, Şikaki, Kiki, Pisyani, Modiki. Modiki zaten Modkan mıntıqe Bitlis. Yani ma oniyeni 1650 id Ewliya Çelebi wextik behs Zazu ken hem pê numê Zaza hem iz vun în Kurdî. O mıntıqe yin iz wext behs ken êrîs şima wextî şêr Çewlîg, şima şêr mıntıqê Qarlowa uca şima huma res eşîrûn Zazu şima eşkên vîn. Mıntıqê Çewlîg id xusûsen ma vun Gînc, Gînc Qela mîrê verîn ê Swêdîyo yani wext mi va Şerefname di heb mîretî est. Yew inê Mirdasî mıntıqê Egîl û Pali, yew zi inê Gencî û Solaxanî. Ayna zi ma vun Swêdî. In kitabe Süleyman Beg mîrê Swêdîyan o û Gînc id êr bî malesef uca baraj virazîya û bîn baraj id mend a cûmî. 1570 id wext İkinci Selim Sultan Osman id uca yo cûmî viraşta in kitabe no ser. Ez wazenî ke dîqet şima bunc çî ser. Wexti gitya behs Süleyman Beg ken vun sahibu tabli wel alem. İki Osmanlı wexti Yavuz Sultan Selim umme Kirdun ittifaq na piyera İdrisi Bitlisi diplomat bi. İdrisi Bitlisi in ittifaq yin ont yo metin yo kanunname viraşt. O kanunname gore miyan Kurdun punç heb hükümat viraziyê. Ekrat hükümeti yani muhtariyet dacı. İn xu zerrit muhtar ama tivera vera dişmen Osmanlı gere tewr yena şêr har. In hükümat kum bî? Cizira Botan, Genç, Swêdî, Palo, Mirdasî, Egil Mirdasî û ay puncînîz Kozluk, Hezo Sason Beyli. Bonîn punc heb hükümat wext Osmanlı niyê ru ini Kurdu ekrat hükümeti. Hîrê hey ene Zazûn û di hey ene Kurmancûn heye. Biya înûna Yurtluk Ocaklık Ekrad Sancağı bî. Ayîz direkt girêdaye Osmanlî bî. Yanî mîn în pûnc.